Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûnên tund di navbera grûpên çekdar yên Operasyona Çiqila Zeytûnê ya ku Tirkiya serbereştiya wê dikir, derketin. Li encam de 15 çekdarên her yek ji grûpa Sultan Murad û çekdarên Ehrar Şerqiyê ketine. Jêderekî taybet ji nava bajarê Efrînê ji ARKê re ragihand ku duh li navenda bajarê Efrînê li ser kelûpelên talankirî yên welatiyên sivîl şer û pevçûn di navbera grûpên navborî de derketin. Di encam de 15 çekdar ji her du aliyan birîndar ketine û li gorî jêderên taybet birînê hinek ji wan giran in. Di heman demê de dengê teqîna du moşekan ji navenda bajarê Efrînê hatiye bihîstin û li gorî jêderên sivîl yên Efrînê ku dema şer di navbera grûpên çekdar bi xwe de tê rûdan, hinek car hikûmeta Tirkiyê bi moşekan armanca devera nêzîkî şer dike ta ku şerê grûpan raweste û dibe ku dengê her du moşekên ku duh li Efrînê hatî bihîstin ji aliyê Tirkiyê ve hatine şandin. Ji aliyê xwe ve Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku di 24 demijmêrên borî de şer û pevçûnên tund li ser malên talankirî yên welatiyên Efrînê ji berhemê zeytûnan û kargehên afirandinê û zeviyên zeytûnan yên desteserkirî hatine rûdan di navbera çekdarên Ehrar Şerqiyê û çekdarên Sultan Murad de. Di encam de 15 çekdar ji her du aliyan ketine, paşre helmetekî girtinê jî dest pê kiriye. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan şer û pevçûnên grûpên çekdar li ser mal û milkên talankirî yên welatiyên Efrînê belge kiriye ku di çardehê vê mehê de şer û pevçûn di navbera grûpek ji çekdarên Dêrezûrê û grûpek Îslamî derket. Di encam de pênc çekdar birîndar ketibûn. Her wiha di 22 Eylûnê de şer û pevçûn di navbera grûpên beşdar di operasyona Çiqila Zeytûnê de derketine. Di encam de sê çekdar birîndar ketibûn. Li gorî jêderên taybet ji ARKê re eşkere kirin ku nakokiyên mezin di navbera grûpên ku Efrîn desteser kirine di navbera dem û demekî de derdikevin û her aliyek dixwaze talanê Efrînê ji xwe re bistîne û helal bike û sivîlên Efrînê jî li mal û milkên xwe dinêrin û nikarin tu destwerdan û helwêstê bistînin.